Silav, hûn bi xêr hatin kanala Pirtûkhezê. Hevalno, vê heftê pirtûka me ji klasîkên dinyayê ye. Pirtûka me Merivên Reben, nivîskarê wî Dostoyevskî, wergera zimanê kurdî Hesenê Metê ji weşanê Navîsayê hatiye çapkirin. Hesenê Metê jî nivîskarekî kurd e. Hevalno Dostoyevskî hûn jî dizanin ku Şexsiyetekî rûsî di cîhanê de jî wek di edebiyatê de tê naskirin Dostoyevskî. Pirtûkên wî yê berhemê wî yên din jî hene wek Suç û Ceza, Birayên Karamazov, Xumarbaz û her wiha yê din vanan pirtûkên Dostoyevskî ne û di dinyayê de klasîk tên qebûlkirin. Pirtûkên klasîk. Niha em behsa Merivê Reben dikin ji we re. Merivê Reben Da di qehremanê me hene, lehengê me henin. Vanan yek Makar Devuşkin mêr e û Varvara Doboseva jî jin e. Di ara vanan de bi riya mektûbê diaxivin yanî qise dikin di ara hevûdin de bi riya mektûban. Çi qise dikin? Niha behsa xebata xwe dikin yanî xebatê xwe dikin, behsa karê xwe dikin, behsa dirûma xwe dikin, behsa aboriya xwe yanî ekonomiya xwe jî dikin di vira de. Her wiha din ji vanê cudatir wek behsa mala xwe dikin, dew dew dorê xwe, cîranê xwe, xwediyê malê xwe jî dikin çimkî di kirê de hevdu jî jîn dibin. Û van feqîriya ku di nav dane yanî aboriya wan çawa xirab e rewşa xwe behsa van rewşê dikin wek wê donemê yanî wê zemanê jî tînin ber çavê me ewk dikin. Devûşkin yanî Makar Devûşkin Ji Varvarayê hez jî dike, yanî em di mektûbê de vanî jî dûnin, lê Varvara jî vanî zêde nayîne ser xwe, yanî pir ewk jî nake ema hevûdin ya hezkirina Makar Devûşkîn heye di dilê wî de ji Varvarayê hezkirinê. Vanan bi vê riya mektûb yanî ji Varvarayê re jî dibêje yanî ji hevûdin re wek diaxivin. Lê hema xîzanîk û feqîrîkî feqîriyekî pir mezin heye wê çaxê. Yanî bi ewka weqa feqîrî be jî dîsan Makar ji Varvarayê re tim diyariyan dişîne û Varvara jî şivanan rehesiz dibe. Yanî dibê tu çima di nava vê feqîriyê de, nava vê hêsiriyê de, belengaziyê de çima ji min re van diyariyan dişînî? Yanî xwe neke zorê, xwe zehmet nede, xwe nekişîne dibêje. Lê hema va Dev ma Barbara Devuşkin dibêje tiştek nabe îşte wek wek dişîne tim li ser daxivin lê dûr re dawiyê de jî Barbara êdî daha li ber vî feqîriyê ber vê xizaniyê deyax nake û jê re di mêrikekî yanî xwestina zewacê jê re tê va jî ji vê zewacê qebûl dike û ji hevalê xwe yê Devuşkin re jî dinivîse dibê daha min nikanîbû yanî ez li ber vê xizaniyê, li ber vê feqîriyê, li ber vê tinebûnê bisekinim yanî daha min qebûl kir ku ez şerefa xwe xilas bikim û ji vê feqîriyê jî xilas bibim. Ji bo wî qebûl dike wek Devuşkin pir xemgîn dibe yanî xemgîn dibe û dîsan mektûbekî ji Varvarayê re dişîne. Di vê mektûbê de jî dibêje xwezka ku tu neçûyayî. Lê dîsan dibê ji min re mektûban binivîse û em dîsan bi hev re biaxivin. Çimkî di hêla maneviyatê de manen jî yanî kêmasikekî pir mezin jê re dibe. Çimkî van wî û Varvara di ara hevdûn de qise dikirin, diaxiviyan ku wek di hêla manevî de jî yanî manen jî yanî bi hev re hevaltî dikirin. Wer ew dibû yanî bi kurtasî em dikarin bibêjin kî merivên reben yanî di wê dewrê de di şexsê van herdiyan de yanî behsa rebeniyê, feqîriyê, behsa tinebûnê û rewşa yanî xirawbûna rewşa aboriyê, ekonomiyê dikin wê zemanê, wê toplumê yanî wê civatê dikin. Em vanê di vir de dibînin. Û li ser karakterên yanî dora xwe jî disekinin yê ku dikevin dîroka xwe behsa hinekî malbatê xwe jî dikin di vira de Varvara behsa malbata xwe jî dike diya xwe û bavê xwe xizaniya wî dîsan ser deyndariya wî feqîriya wan jî dike û bi dawî jî ji xwe Varvara wî mêrikî re dizewice û pê re tere gundê wî a Devûşkin jî tenê dimîne û bi xemgîniyekî mektûbekî ji Varvarayê ji Varvarayê re dişîne û romana me li vir diqede. Hevalên me pirtûka me vê heftê ji klasîkên dinyayê merivên reben da naskirin. Hûn tev bimînin di xweşiyê de, şeva we û dema we baş bibe.